Xwarzê niha ez daşîrê de bûm çi hat bîra min zanî? Çi hat bîra xalê min? Herba qulpê û ya Yunan. Erê wele. Xwedê heq şahad e mêze peyvek derew ji devê min dernakevê. Îstikbaratê xeber daye min dibê wê Yunan êrîşî qulpê bikin. Zanî? Erê. Ez çûm, ez çûm Dîlokê. Ez çûm, erê ez çûm Entabê ser sînor sekirî min got wan ne qulp, wan xaka Mezopotamyê bi çavê xwe nedît. Erê wele. Xalo, He. ma hingî navê vir ne Kurdistan bû. Aha, qemera min negot ha wî got. Erê. Were Rûmî were. Nimêja muxbe. Rûnê rûnê xwarzê rûnê. Tê paşê qeza bikî qeza. Vêca xwarzê ez li wê derê me zanî. Yaw ez hewî çend saeta mam nehatim. Hella hella ez dûr va dinihêrim vir da dinihêrim na ne kes tê ne kes diçe. Min hêrî wa kevokek li ser serê min digerê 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 geriya hat wele li ser pozê min danî zanî. Ser pozê. Pozê min jî piçek mezin e ya. Li ser danî Mûsa di binî da lê nihêrî min wan hêrî peyamek bi nigê kevokê ve girê dane. Min peyama te vekir tu zanî kê nivîsiye? Kî xalo? Waliyê Qulpê. Divê xalê Şêredîn xwe bigîne me van bêbavê Yûnanan li me eyn dûman ji me rakirin. Ma navê te ne Şêro bû xalo? Ya ji ber hurmeta xwe wisa divê xalê Şêredîn. Zanî? Ya min got çawa çêdibe ez li vê derê li benda wan im vana di ku da çûne neyse welhasil ez zêde serê we neêşînim. Hema li hespê xwe yê rewan siwar bûm min bi 20 deqeyê de xwe avêt qulpê. 20 deqe. Erê 20 deqa. Ê xalo vêga erebê çar teker. Ê. Ê şexsî modela we bilind çar çarpî çar. Ê. Ji Amedê heta qulpê saetekê de naçin. Hey kuro lawq erebe wiha wiha diçin. Hespê min ê rewan wiha difire zanî dûz. Awa xalo ma teyare ye. Kuro law hespê min ê rewan perê wî hene baskê wî difirin. Ew Pegasus heye dema Yunanan de we navî nebîstiye hespeke perê wî heye. Ew cewrikê têjikê deşkê ew kê min bû hespa min bû zanî. Min da wan înca çû wê derê navê wî bû Pegasus. Înca ew teyare jî ew mantiqa xwe ji wê derê girtiye zanî. Pegasusê. Erê. Ji wê derê girtiye werhasil ez hatim di nav zeviya de di dela de hatim piş Hezroyê de binya Licê de wê gavê Licê bektiye hê zanî. Begê wê derê dêmeş dûrî va min dî min dî qêriya got xalê Şêro xalê Şêro got were çayeke me vexwe. Kuro min got wexta çaye qulp ji dest diçê qulp. Divê were qehwekê bixwe qehwekê. Dixwazî ku ez herim wê derê hinek dereng bimînim qulp ji holê rakin zanî. Şerekî qulpê û yê Licê yê dîrokî heye. Zanî ya tarîsel e nizanim. Dibêjin demekê qulpî hatine di bin Licê re çûne Liciya kevir avêtine erebê wan şerê wan ji wê derê dest pê kiriye. Zanî înca dixwazî ku ez werim wê derê negihîjim qulpê zanî. Werhasil ez çi min got na na ez diçim. Yanî ne got ez werim alîkariya te jî ya. Ê ka yekîtî tune? Tune ye ha. Ez ji wê dibêjim. Neyse ez zêde serê we neêşînim ez çûm nêzî qulpê çemê Şekira heye. Ez çûm wê derê kuro de dûmanek ji qulpê radibê erd û esman bûye yek. Dîtin û gotin nabe yek ha ez wisa bêjim. Ez çûm di jor de di pişt qulpê de min xwe giyan serê qulpê law ez çi bibînim. Avahiyek, avahiyek li ser niga nemaye zanî. Dê weledê xwe dabêjê şerekî wisa ye. Law tiştekî ecêb e. De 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 min xwe giyand hundirê bînaya walîtiyê zanî. Wê demê qulp walîtî bû. Amed, ez ji te re bêjim Batman, Bîngol, Mûş vana tev girêdayî wê bûn. Qeza bû zanî. Ez çûm min xwe giyan wê derê waliyê qulpê min pêşwazî kir got xalê Şêredîn got te xwe giyand hewara me. Kurala min got ev çi ye? Min got hûn di kîjan cepî de şer dikin di kîjan milî de? Got wela mil mil nemayî got em hemî hatine ketine vê derê û Yûnana got bê bava got tiştek bi heva nehiştî. Ya wisa nego hema ez hêrs bûm min sîleyek li bin goyê walî nexist wî li erdê dilişt. Erê Xwedê heq şahad. Destê te sax bî xalo. Werhasil min got hûn ji hundir dernekevin a ez ber derê çûm min dî dû min tê. Min got nê nekevin nav dest û piyê min a. Ez derketim ber derê walîtiyê kuro de agir e, tofan e, încar ew hin heywanê wan hene rewir rewir. Rewirê wan hene nêvî şiklê însana de nêvî yê rewira de ne. Kuro de gogê agir davêjin, hewar e. Kuro rewirê wisa ne, tiştê ecêb in ha. Nêvî însan nêvî heywan. Herê herê eyn dişibi we ha. Misal mirov mirov ji dûrî ve wiha li we dinihêrê mirov divê qey hûn însan in ya. Ema rastiya xwe de hûn heywan in. Ne were. Wisa bifikirin ha wê mantiqê. Kuro de hemû xwedewandê wan wê ne heye sed heft xwedewandê wan hatine. Yê antîk Yunan. Tobe tobe. Xwedê yeke ya. Kuro law! Min dî neke ez behsa behsa beriya îslamiyetê dikim. Her tim hebû. Her tim ya hûn ciwanê vî zemanê ez nizam hûn çima ez ewha ehmeq in law. Kuro law we tiştekî ji vê dinê fêm nekir ha erê wele. Min nihêrî Hades li wê derê ye, ez ji te re bêm Zeus li wê derê ye, wekî din hemû xwedevendên wan ya hene selah we selah. Ya min hêrî Afrodît li wê derê a. Qulpê! Afrodît înca behr çêkirine, zanî bi behr çêkirine bi gemiya hatine qulpê. Behr bi behrê hatine qulpê. Erê ew xwedewandê wan ê behre heye ya. Wî behr ava kiriye û ser gemiya hatine. Hatine wer hasil bi dî Afrodîta te li wê derê ketiye behrê û ji xwe re wiha dixwe derêj kiriye. Min got Afrodît çi îşê te heye li vir? Got piştî ku em qulpê dest bixin got eylence heye eylence. Min got erê erê qulp li ber dîwara maye, egî di parqînê de qeliyane û xalê Şêro jî miriye ne werin. Yasayê daristanê ne min got erê. Wer hasil xwarzê min xwarzê min aha tezî pelaye erê wele. Tobe tobe. Tobe çi tobe tobe. Min avêt avêt min şûtika xwe derxist avêt serê. Min got gelê qulpê hêj tiştê wiha re hazir nîne zanî. Erê Xwedê Xwedê xêra te qebûl kir. Ew hasil ez vegeriyam hatim de ew xwedewandê wan ê ku agir davêjê navê çi bû la niha nê bîra min. Hepaytos. Pos çi bû? Hepaytos hepaytos. Hepaytos. Ha saeta te xweş bê ha mele mele ya lê zanê ha ya wê dîrokê. Kuro de gogê agir davê min ez tif dikim li hewa jê dibim. Yek di du sisê çar de min herî gogeke wisa mezin tê. Yaw ez tif dikimê jê naçe. Hindik mayî li min bikeve. Hema min got pû wela min min kulmek lê nexist. Min dî ji şeklê agir derket bû mirovek. Beşna xwe li ber min te wan got xwarê şêro me kir tu neke. Min got bi şeref ez ê jî bikim. Zanî ez hêrs bûm. Ez hêrs bûm welhasil min herî wisa erd çiriya de gumînek jê tê yanê ne ez bim kesekî din bê heye ji dengê wê gurmînê wê ziravê wan biqetê. Ew xwedewandê wan ê Hades heye ji bin axê dertê. Dertê min dî berê erd çiriya, min dî kûçkê wî xwe pêşî avêt. Kûçkê Hades heye. Qerebaş. Qerebaş na lo. Gafireş. Kerberoz, kerberoz. Xwe avêt kuro sê seriyê wî re dirêjî min kir, min destekî xwe kir vê qirka wî yek kir vî qirkê. Wela min du seriyê wî girand. Girê da înca kûçkê min ê deqo jî çawa kerberoz nedê, min dî got kûz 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 kûz. Çû ket piş min tirsa zanî. Piştî ku min serê wî girê da ma seriyekî min avêt ber deqo. Min got deqo, min dî deqo got kero em bûn mîna hev de were îca. Zanî. Ew wê de ji xwe re şer dikir, min dî hadesê te derket. Derket çawa min nedît. Got wî got xalê Şêro tu vir. Min got erê wele xalê Şêro û vir. Hatine welatê xalê Şêro dagir kirine û xalê Şêro û vir. Min got yê ku li welatê xwe xwedî dernekeve zanî nikare li herêma xwe derkeve. Min got yê ku nikare li herêma xwe xwedî derkeve nikare li xaka xwe xwedî derkeve. Zanî? Min wisa got. Min got hetanî ez nemirim hûn nikarin xwe li pê bistînin. Min dî min got çi îşê we heye li vê derê ya? Hella hella. Ya min got ez li Entebê li Dîlokê bendewam hûn di ku re hatin? Got ya me zaniye tu li wê derê pêşiya me biriye got em di behra reş re hatine zanî? Got em di wê de hatine me çemê Mûrad da got ew em hatine di şeytan û jgerî de heye. Got ya çi coğrafyakî got asê ye got me nîvê hêza xwe di wê de winda kir. Zanî? Ya got dîsa jî tu hatî gihîştiyekê. Min hema wisa negot min sîleyek helanî li bin golî wî xist. Te li hodê xist? Erê bawer bike eyn çarewîsk ji ber çavê wî avêtin hat. Li dora hev çû hat çû hat got gurm û li erdê ket. Ê got xalê Şêro qisûriya me nerêre got wele waye em diçin em careke din tiştekî wisa nakin. Min got mêze qulpê bînin halê wê berê. Zanî? Min got ava yê carkê çêkir. Zanî min yê got ku wendahiya ji wan jî sax bikin. Hemiya wisa kirin. Ew hera heye hevî xwe xwedawandê wan. Wisa jehrê davê jehrê. Zanî? Jehrê davê avêt min hêrî wisa piçek min hêrî dişibe qîrê. Min min ji hera re got rê qulpê jî asfalt bike. Hemû pê da asfalt kirin. Erê asfaltek gelek baş çêkirin ez ji we re bêjim. Xalo vêga bi erebê diçin heta qulpê wela wexta gurçikê me bikeve. Bro law ew piştî ku ew şaredar hatin zanî çûn ser wê qîrê qîrek din reşandin. Ê ya saxlem binî de ka digirê. Ji ber wê ye hemû rê bûye çel û qulik. Welhasil min hema li pey min xwe nemêzandin û çûm. Min got behra xwe jî bibin min dî Afrodî divê Şêro ez jî biçim. Min got tu tu jî her goşter şûtka te min got nana hetanî tu ji Mezopotamyê derketî bila ew şûtik li ser te be. Welhasil pişta xwe behra xwe jî hilanîn û wele çû. Afrodî dest bi li mêjî nekir. Ya hûn çi ehmeq in. Law kuro law qe piçek aqil di serê we de tune ye. Kuro law ez dibêm wê çaxê îslamiyet tune bû tune bû. Ya destpêkê de hebû çawa tune bû ya. Ez ê ez ê viya bikujim ha. Ê xalo te çima hişk û behrê bin carê min ji xwe li wir çûba ketiba avêm çine wa deverê xerîb biyanî ha vîna lo. Ha wala xarzê min tu wê rast dibêjî. Ez jî piştre poşman bûm zanî. Xalê te jî carna şaşiya dike dike. Bera me hev ya pir xweş dibû erê wele.